Li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çavê cotkaran li benda barîna baranê ye. Ji ber ku îsal li gorî tê xwastin baran nebariyaye çandinî di jêr gefa metirsiyê de ye. Çerxa salê dizvire, demsal zivistanê dibore û derbasî buharê dibe. Lê ta niha zeviyên cotkaran şîn û kesk nebûne. Kamereya Rojava TV derbasî nava zeviyên cotkaran li bajarê Qamişlo bû û rewşa çandiniyê şopand. Cotkar behsa astengî û rewşa çandiniyê dikin. Sala îsal gelkî xerab e û baran gelkî axirî bes emela me di hevala de û di heger karibin mazotê zêde bikin ji va cotkara re mûsib piçikî biedilînin. Ji ber texîr gelkî çêbû, texîra mazotê çêbû ji bidayeta salê de heger mazot bidana xelkê wê pê re me baranê di do hatin karîbûn bileheqandana. Bes ana roja îro heger alîkariyê bi cotkara nekin gelekî zehmet bi xwe. Rêveberê Navenda Çandiniyê ya bajarokê Girbawiyê Fexrî Mehmûd destnîşan kir da ku çandinî bi ser bikeve pêdiviya wê bi pênc carên avdanê heye. Xwedê wed'ê me îsal gelekî te'ban e. Le'no ewwel şî cew giş dibîn, alem giş dibîn. Bi Xwedê înşallah me melê qut nakin bes gava de de'ma zarê me zîra'a piçkî alîkariyê mer bikin û de'mê bidin me wellahî bileheq e. Yanî hîn wext heye. Bes gava di mazotê nedin çû bi Xwedê ew ji wek va behel tu dibîn dora me giş hişk e ka hîn hîn şînkayî derneketî. Kantona Cizîrê bi dewlemendiya xwe ya dexl û dan navdar e û axa wê weke zêrê zer tê naskirin. Her wiha ji bo gelemperiya axa Sûriyê çavkaniya dexl û dan ya sereke ye. Lewra eger çandinî nebe dê bandoreke rasterast li seranserî Sûriyê pêk were.